Di rastiya şoreşa Kurd û Kurdistanê de her tim du xet hatiye diyarkirin. Yek xeta berxwedaniyê ye ya ku ya ku tê de em dikarin bi dehan mînakê wê bidin wek şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê Kemal Kemal û Bêrîtanan û şopdarê wan. Û yek jî xeta îxanetê ya ku em dikarin mînakên herî mezin û û berbiçav bidin ew in ew in ew in yên ku xwe kirine çeteyên dewleta Tirk ya ku ji roja roj de dijmina herî mezin ya Kurdan e. PDK ya ku ji bo çend ji bo çend quruşan û ji bo mesleheyên xwe yê şexsî û malbatî xwe ew qas bi erzanî difiroşin. Lê em ne xerîbê vê ne. PDK her diçe lîstokên xwe yên ku yên ku dîrok şahîdî wan e berdewam dike. Îro jî îro jî bi dorpêçkirina gerîlayên azadiyê di Xelîfanê de difikire ku wê lûstûka wan bi ser kevin. Ji sala nodî ve heya niha mala Berezanî destê xwe xistiye destê dewleta Tirk. Dewleta Tirk li ser cayê Kurdistanê ye. Lê lê bila vê lê bila vê ji xwe re fêm bike ku ne ew û ne dewleta Tirk û hevkarên wan dikarin vê xeta berxwedanê îmha bikin û ne jî dikarin vê lîstokê û bi rêbazên xwe yên qirêj û gemar hêz û îradeyê gerîlayên ku bi fikr û ramana Rêber Apo şer dike bişkîne û bila tu carî xeyal neke ku gelê Kurd gelê Kurd yê ku li ser perwerdeyê Rêber Apo jiyan dike bitirsîne an jî îmha bike. Em ê rojane soza tolhildanê û soza îmhakirina xeta xiyanetê nû bikin û çi dibe bila bibe em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin.